Albûma min a duya min amade ye, hin derneketiye. Li heft zimanê de kurmancî li serê de heft zimanê de biyanî jî tê de ye. Tiştek internasyonal e. Daxwaza min ew e ki kesên biyanî li Ewropa jî muzîka Kurdî guhdar bikin. Ez dixwazim tev cîhan zimanê Kurdî nas bike. Tiriya naverokê di albûmê çi ye, li ser çi ye? Disa hip hop yani tiştekî îsyan serhildan e lê peyam gelek tijî ne mesaj ez didim ew mesaj disa li ser jinan e çandî ye li ser azadiyê aştiyê ciwan e kemasiyên ku li ciwan henin ew e. Boçî pitiriya sesî te ji bo jinan e? Ez jî jin im. Yani kemasî gelek dibînim. Lê bêtir li Kurdistanê jî xweşewitandin û xwekuştin gelek çêdibe. Bo vê yekê ez jî dixwazim dijî wî tiştekî bikim. Mesajên baş bidim û ji bo pêşerojê jî wekheviya jin û mer wek xwe were çêkirin. Yani ez dixwazim bi vê cihê de rolekî baş bikim. Ew albûm li havîne de belav bibe. Dixwazim li Kurdistanê bêtir belav bibe ez biderim. Wek min zaniye tu hez dike li vir akincî bibî rast e? Belê rast e. Rast e. Li serê de gotim Kurdistan jî azad bibe, ava bibe dîsa. Daxwaza min ew ez li welata xwe de werim bijim. Ji dûrê Almanya bikevim û hunera xwe jî bi gelek xwe re li vir de bêtir parve bikim û bi rêhên azad, bi hestên azad bêtir bi zimanê xwe hunera xwe pêş dibixim yani armanca min ew e. Ev klîpa te ji bo me diyarî înayê. Sicayê ji bo çi ye, çawa hatiye durustkirin? Ew klîp li ser evîn û xiyanet e. Piştî xiyanet gelek kes yani evîndar xwe dikujin an jî psikolojîkî xerab dikevin. Ez ji wê demê dibêjim ku yani jiyan hin berdewam dike. Bi xwe kuştin tiştek ava nabe. Ger ez zîn bim ez ê zînê bibînim lê mem ne rast be ez ê memekî cuda bigirim. Bigirim ji xwe re. Ez bi xwe dinivîsim tekst, muzîk, aranje ji min xwe çêkir. Li stûdyoya Şivan Perwer û Hüseyin Çiftçi li Almanya dîsa min ew muzîk bingeha muzîk amade kiriye. Gelek spas wan dikim. Û yani armanc tiştekî nûjenî ye. Ez jî yekem tenê jinekî repvan im. Dixwazim bi vê aliyê de jî ji bo ciwanan mînak. Gelek silavên xwe xelkê Kurdistanê dişînim, temaşewanên we ji we re jî spas dikim. Li nêzik de ez li ez jî li Kurdistanê bi we re bim. Zor spas.